Dîroka Anatolî û Mezopotamyayê Ango-Hitit, Urartu, Asur, Firik, Roma li Enqerê di Müzeya Şaristaniya Anatoliyê da hatiye berhevkirin û di nav du avahiyan da ev dîrok ji nû ve hatiye sazkirin. Di vê müzeyê de berhemên arkeolojîk li gorî rêzekê hatine diyarkirin. Yên dema Paleolîtik, Mezolîtik, Neolîtik, serdema maden, Asur, Hitit, Firik, Urartu her wekî din gelek berhem têne nîşandayîn. Di vê derê de berhemên ku li Mezopotamya Anatoliyê hatine derxistin, di salona kevir da têne pêşkêşkirin. Di derkê salona kevir da dema mirov daxilî hundir dibe, yekser peykerê Kralê Asur, Kral Matalao pêşwaziya temaşevanan dike û li tenişta wî jî peykerê şêrekê wek nobederekî dîrokî cî digre. Ev peykerana li Herêma Kurdan bajarê Meletî hatine derxistin. Ez bixwe mamosteyê dîrokê me li gava van berheman dibînim bi rastî matmayê dimînim ve gotina dîrokê tiştekê dîn e, di nava dîrokê da geriyan tiştekê dîn e. Ez aniha him di nava hên û hêstên xwe da difikirim, hûn jî bi çavê xwe vê dîrokê temaşe dikim. Viya tiştekê gelek balkêş e. Berhemên ku li bajarên Kurdan wek Wan, Dîlok, Meletî, Riha û her wekî din hatine komkirin, bêtir di salona kevir da têne nîşandayîn. Di destê hostayên peyker û rolyefan da em jiyana gel û desthilatdarên dîroka kevnar di nû da dibînin. Gava yên ku di vê derê da digerin xwe di nav mejiyekî qedîm da hîs dikin û hestê wan jî yekser diçe ser dîrokê. Bu kadar hazinemizin, ülkemizin hazinesinin Di welatê me da xizîneya dîrokê heye, aniha van bi tevahî li ber çavê min in. Li vê derê her berhemên ku tê nîşandan li ser min cuda cuda bandor vedidin. Di müzexanê da sê salon hene û di her salonê da jî berhemên cuda têne nîşandan. A rastî ez aniha xwe di dunyayekê dî da dibînim. Di Müzeya Şaristaniya Anatoliyê da berhemên ku li çar aliyên Tirkiye anîne tên nîşandayîn. Ji van dîska rojê, peykerê Kîbela, Peskuviyê Hitit û berhemên peykerên Romayê jî gelek bala temaşevanan dikişîne. Ev müze di sala 1997 da li Swîsrê bajarê Lozanê di nav 68 müzeya da wek müzeya salê bûye yekemîn. Li her derên dinyayê geştyar bes taybet têne vê derê û serdana vê müzeyê dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.